Bi eşkere qet nehatiye ragihandin ka Mîrê Qeterê peyameke Amerîkayê heye yan ne yan jî di derbarê peywendiya Amerîka û egera danûstandinan dê peyamekê bigihîne Rêberê Komara Îslamî ya Îranê yan ne lê texmîn hene ku peyamek di derbarê Amerîkayê de hebe bo Îranê. Wezîrê Derve yê Îranê Ebas Eraqçî jî duh ragihandibû ku ew nizanin ka dê peyameke wî hebe yan ne. Îro jî bi eşkera tu behsek ji vê yekê nehate kirin ka dê rola Qeterê ji bo navbendkariyê di navbera Îran û Amerîkayê de hebe yan ne. Vêca vê pirsê wan egeran em ê di gel şirovekarê siyasî birêz Doktor Sadiq Zîbakelam guftugo bikin ku ji Tehranê ve bi me re ye. Doktor dem baş. Bi nerîna te Mîrê Qeterê bo çi serdana Îranê kir? با نام و یاد حضرت حق. Bi navî Heq. من فکر میکنم که با توجه به Ez di vê baweriyê de me ku bi berçavgirtina vê rewşa ku niha di navbera Îran û Emrîka de û li Îsraîlê heye, Ez dibêjim ku sedema sereke bi awayekê diyalog yan lihevhatina be ku Qeter wekî welatê ku cihê bawerî ya Komara Îslamî ya Îranê ye û her wiha ji aliyê din Qeter cihê baweriyê ye ji bo Îsraîl û Amerîkayê. Em di nava 15 mehên dawî de em dîtiye ku ez bawer im Qeter niha roleke navbênkarî û berevanîkar di navbera Îran û Amerîka de dibîne. Baş e. Îranê bi aşkera gotiye ku ew danûstandiran nakin. Lê van rojan ji ber çi Îran ewqasî hêza xwe ya serbazî nîşan didet? Ji manorên serbazî ve bigire, bajarên mûşekan ve bigire, heta Rêberê Komara Îslamî ji ber çi têkezeke zêde li ser bergiriya bihêz dike? Cîgir dibe ku gotûbêjên nerastan rast bin û her wiha ku di demên Borî de jî li hin cihan hebûye ku Ummanê navbeynkar bû di serdema Reza Ehmedî Nijad de û her wiha li Umman li Mesqet gotûbêj dihatin kirin di navbera Îran û Amerîka li ser mijara atomî lê di cihekî de ku gotûbêj rasterast nebûn ez Di vê baweriyê de me ku Îran tê gihiştiye ku bi her awayî be divê bi awayekê li gel hikûmeta nû ya Amerîka li gel rêzdar Trump bi awayekî yanî lihevkirinekê lihevhatinekê bi dest bîne û ev ku Komara Îslamî ya Îranê bixwaze bêje ku ne çi karê min bi Trump nîne û çi karê min bi Washingtonê ve nîne û çi karê min bi Tel Avîvê nîne her karê ku Îsraîlê xwest bike bila bike em ê tola xwe bistînin. Ez ne bawer im ku niha sînaryoyekî wisa Îran di mijê xwe de dayîne lê ya ku di rûyî de tê gotin ji bo raya giştî bi taybet bo kesên ku nerîneke şorişgêrane temaşeyî Komara Îslamî ya Îranê dikin ji bo van tê gotin nabe em vana gelekî weke bingeha boçûna sereke ya Tehranê berçav bigirin. Baş e. Heta îro niha ku ez û tu diaxivin. Îran dibêje em danûstandinên digel Amerîkayê nakin. Eger Îran danûstandinê neke, bedîl çi ye? Îranê çi alternatîfek heye? Eger bi rastiyê de Îran bi çi awayekê û bi çi rengekê bi taybetî bi awayê nerasterast nexwaze ku li gel Amerîka gotûbêjan bike, alternatîv û bedîl ji bo wî dibe ev na ku ez dibêjim yek girantirbûna dorpêçan ku dê rewşa aborîya Îranê ji ya ku niha heye zehmettir, girantir û xirabtir bike û ez di vê baweriyê de me ku. Yanî niha piştî van dorpêçan eger Îran gelek cidî û bi tundî bije nexêr ez bi çi awayekî gotûbêjê li gel Amerîkayê nakem, piştî dorpêçan ez bawer im ku gelekî bi cidî mijara Bersiv yan beryekeftina siyasî de navbera Îran û Îsraîlê de dê bê rojevê. Yanî bi cidî ez dibê bawer dima eger Îran bêje ez gotûbêjê nakim ev tişteke gelekî baş e ji bo Îsraîlê ji bo Netanyahu ji ber ku Netanyahu wê demê dixwaze helwêstekî heqdar bide xwe û vê demê êrişî ser bingehên sereke yên atomî yên avaker yên Îranê êrişî ser wan bike û bêje her çiqasî me xwest ku gotûbêjan bikin, li hev bên, diyalogê bikin. Ev Îran bû ku razî nebû ji ber vê ku Îran bêje ku ez çi caran gotûbêjê nakem, dibe sedem ku xwe bixe pêgehekê ku li rastiyê de ji bo Îsraîl û her wiha birêz Trump dê bikevin rewşekê ku mafdar in û zulm li wan hatiye kirin. Dê bêjin temaşe bikin Îran nayê ser rêya rast, Îran bi çi awayî naxwaze diyalog û lihevhatin bike û çi Çareyek li ber destê me nebû êdî ji bilî vê yekê ku em êrişî ser Îranê bikin. Yanî ez di vê baweriyê de me ku Îran ku bi tundî bêje ez gotûbêja nakim û diyalog nakim û li ser vê yekê pêdagiriyê bike, ev senaryoya herî xirab ji bo Îranê dibe. Baş e. Birêz Zîbakelam, Mesûd Pizîşkiyan vê carê 100% digel siyaseta giştî ya Komara Îslamî ket û got ku danûstandinê digel Amerîka em nakin. Mesûd Pizîşkiyanê ku gelek soz û belên dabûn di dema hilbijartina de. Nerîna te di derbarê Mesûd Pizîşkiyan û karê wî û ew soz û belênên ku dane çi ye? Ez di vê baweriyê de me ku nabe em li bendê bin ku birêz Pizîşkiyan bêt û tiştekê di rayê giştî û li cihên amiyane de bêje Tiştekê ji bilî vê yekê bêje ku rêber dibêje. Nabe bendewariyekî wisa me ji pizîşkiyan nebe. Hinekî gelo rêzdar pizîşkiyan jî yanî di vê baweriyê de ye ku nabe diyalogê bike. Nexêr baweriya min bi vê yekê nîne. Baweriya min de bi vê yekê heye ku berî wa jî helwêstên tundrew û radîkal yên Îranê Birêz Pizîşkiyan bi temamî dixwaze ku muzakireyê bike. Gelek spas Birêz Doktor Sadiq Zîbakelam şirovekarê siyasî ji Tehranê ve tu me re bûyî.